Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lem'eya sêyemîn. Hest û zewq hinekî tevlî vê lem'eyê bûye. Heçî cuşdariyên hest û zewqê ne, gelek guh nadin dîstûrên aqil û mîzanên fikrê û li wan nanêrin. Ji ber wê çendê pêwist e yanî lazim e ev lem'e bi pîvanên bi ölçüyên mentiqê neyên pîvanê. Bismillahirrahmanirrahim Ev her du cumleyên ya baqî entel baqî ya baqî entel baqî maneya wê ya baqî her tu yî baqî ya baqî her tu yî baqî ev her du cumleyên ku maneya ayeta Kullu şey'in halikun illa wechhehu lehu'l hukmu ve ileyhi turce'ûnê îfade dikin, du heqîqetên girîng îfade dikin. Ji ber wê çendê ye ku beşeke serokên terîqeta Nexşiyan ji van her du cumleyan ji xwe re xitmeyeke taybet, xitmeyeke özel çêkirine û wê di hukmê xitmeyeke Nexşî yo kurd de digirin. Madem ev her du cumle maneya wê ayeta mezin îfade dikin, em ê çend nukteyên van her du heqîqetên girîng ên ev her du cumle îfade dikin beyan bikin. Nukteya yekemîn, Ya baqî entel baqî ya cara pêşî di hukmê niştergariyeke cerahî de qelbî ji masîwayê tecrîd dike, qut dike, aha wisa. Însan Ji hêla mahiyeta xwe ya cami ve bi piraniyên mewcûdatê ve eleqedar e. Hem qabiliyeteke hezkirinê ya bêhed û bêhesab hatiye xistin nav mahiyeta cami ya însên de. Ji ber wê çendê însan ji hemû mewcûdatê hez dike. Mîna mala xwe ji vê dinyaya hez dike. Mîna mala xwe ji vê dinyaya mezin hez dike. Wek baxçeyê xwe ji biheşta ebedî hez dike. Halehal ew mewcûdota ku ew jî hez dike, nasekine, diçe. Ji veqetînê her dem êş û janê dikêşe. Ew hezkirina wî ya bêhed û bêhesab dibe sedema êş û janeke manewî ya bêhed û hesab. Qebahet û qusîra kişandina wê êş û azarê ya wî ye. Lewra sedema ku ew qabiliyeta hezkirinê ya bêhed û bêhesab a di dilê wî de jê re hatî dayîn ew e ku wê hezkirinê arasteyî zatekî xwediyê cemalekê baqî ya bêhed û hesab bike. Ew însan ji ber ku wê xisûsê sûîstîmal dike û wê hezkirinê di mewcûdata fanî de dimezixîne, xerc dike, serf dike, qusûrê dike. Cezayê qusûra xwe jî bi êş û ozor û veqetînê dikêşe. Vaye ev cumleya pêşî ya ya baqî entelbaqîyê ku xwe ji vê qusûrê dûr dixe, pêwendiya xwe yanî eleqeya xwe ji mehbûbên, ji sewgiliyan fanî qut dike, hê ji wan mehbûbana Ew terk nekirî ew wan terk dike û bi vî hovî hemû vê hezkirinê di mehbûbê boqî de, di Xud'ale de hesîr dike, hesir dike yê îfade dike, her wiha maneyeke wisa jî îfade dike, Baqiyê rastîn tu tenê yî, masîwa fanî ye, tişta fanî be, Bêguman nabe wesîleya hezkirineke baqî û evîneke ezelî û ebedî û eleqeya wî qelbê ku ji bo yî ebedê hatiye afirandin. Madem ew mehbûbên bêhed fanî ne, dest ji min berdidin û diçin, hêj wan dest ji min bernedayîn, ez bi gotina ya baqî enter baqî dest ji wan berdidim. Ez bawer dikim ku Tu tenê baqî yî û bi îbqaya te mewcûdat beqayê dibîne. Nexwe ew bi hezkirina te tên hezkirin, eger no, ne layîq in ku qelb bi wan re eleqedar bibe. Vaye qelb di vê rewşê de dest ji mehbûbên xwe yên bêhed û hesab berdide, demxeya fanîtiyê ya ku li ser husn û cemala wan e dibîne, eleqeya xwe ya qelbî qut dike. Eger qut neke, bi qasî hejmara mehbûbên wî dibin birînên manewî. Cumleya duyemîn a ya baqî entelbaqîyê ji wan birînên bêhed û hesab re hem dibe melhem hem dibe tiryaq. Yanî ya baqî, madem tu baqî yî bes e, tu hêjayî her tiştî yî, madem tu heyî her tişt heye. Belê ev husn û îhsan û kemala di mewcûdatê de ne ku. ku dibin wesîleya hezkirinê. Bi giştî nîşaneyên husn û îhsan û kemalata baqî heqîqî ne û siyên qels ên ku di gelek perdeyan re derbas bûne ne. A rast siyên siyan ên cilweyên esmayê husna ne. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hekîm. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. El Fatiha.